Ez ê hin xelekan amade bikim girêdayî asta yekê li ser amûra bexlemê ji bo xwendekarên min î navendê. Gava yekê ez çawa rajim amûra xwe, çi amûr be, gerekî bi awayekî rast were rajtin û bi awayekî rast were lêdan, lêxistin. Destpêkê amûr pişta min rast, rûniştinek tenduristî divê ez peyde bikim ji bo rehetiya laşê xwe û pişta min bi domana demê re ziyan li pişta min neyê kirin yanî. Belê amûra min divê li pêş be, ew valahî di orta nigê min, nigê min jî zawiya qahim divê bê standin, ew valahî di orta amûrê de yanî divê giz lê nenerim yanî tenê çavê min ewlo rast hinekî li tilîka min dikeve yanî ne ez wilo xwe bitewînim zêde zêde û ez pêçên xwe yan jî tilîkê xwe xweşik bi kar bînim li ser zend. Gava yekemîn. Wek min got, bi vî rengî zêra ji amûra xwe, mizrab jî yan jî rîş bi vî rengî, temam, û li têla a xwarê. Ez navê têla jî dibêjim niha, ya xwarê, a binî, rê, a ortê, sol, a jorê, la. Awayê lêdanê jî min xweşik raştî amûra xwe niha, destê min jî li vê dekê. Yanî nîvê dest gerek were vê vê derê û ez bêjim yek do sê çar a ortê yek do sê çar a jorê yek do sê çar û ez dom.